دو دقیقه 5 ثانیه ben de mamustayım. Nizan çimana hatın. Ez nizanim li vedere kursa taybet hey anna. Bage az bokçi bum. Ama memhengi ben de man kurke mi birçi bu biz asla terbiye. Hallo. Şeyh Mus. Mij hala gurt. Jongen, ben dat zin ya. Rüşvet. Hadi. Ben dat çi. Ha, artmaz. Ha, Şeyh Mus. Yeksiz mara xarım bine ya. Mara, ha. Ya dürüm çiyelo. Mara. Ne daha bali kebabı bine. Na ke koyam na birçi ne. Tamam. Abarçina. Bana mazeye zede be. Şiran ayış bine. Ha, ya baba xarım zede. Bu bora. Kimra şarkı? Bora. Sıkıca giderek man. Bu bora. Beli. Civizenu kadya. Mamosta kıyratı. Spas. Çağının başı. Hadi az ben dest etti. Vara. Mamustayım. Hun çavanın. Başın spas. Dişon khayratın. Gerhum bir yara qayda zarokên xwe dibistana me bikin. Em ê li ser taybetbendiyê zarokên we polên xwe û mifredata xwe ava bikin. Ji ber vê yekê jî em dixwazin serî de we û zarokên we nas bikin. Kerem kin em vir de dest bikin. Ez dest pê bikim. Navê min Semiha ev jî kurê min xebat e. Wekî jî navê wê tê fam kirin pir dixebite. Min xwedê Allah wekîl e Allah wekîl. Xebat wisa jîre roja ku deş dibistanê kiriye heta niha qet serê xwe ji ser defterê ranekiriye. Her tim wisa esreta min ez rojekê rûyê wê bibînim. û wekî din rojê nizanim hema 6 saat çend saata dixebitî kurum. Bist. 6 saat dixebite 6 saat dixebite rojê 6 saat dixebite hemî dersê pir baş e. Hema em bêjin de herî zêde jî îngilîzî ya wisa baş e bi zimanekî din qet naxwe erê binêre. Xebat kurê min what is your name? My name is Xabat. Bor. Birs hûn dikin û bersiv jî hûn dikin. Em bersiv da navê xwe got. Navê xwe got. Xabat mi goya xabat. How are you? Finding Texan and You. Wadid. İşi. It. Wadid. Her tim musaya. Xabat. Kapilçe pil. Her tim musa haneye kaldı cidike. Gurun pilçe be İngilizce be. Ha be İngilizce fil. Xabat pilçe piş bu tıştan ki mu veje. Na ye fiş masi. Wadid. Dizane piş u pil. Ne vakame. Veje çiye. Fil elefanta. Pılapınt. Wadid. Pılapınt dizane kurem her tim musaya. Ve gidince matematika wî pir baş e. Erê wende bixwendê wextê ez diçim marketê heta xebat bixweran nebim ez naçim gava xwe navêjim marketê. Hesaban hemî ew dike. Xebat 2 kîlo pîvaz û 2 kîlo balîcan dike çi kurêm? 100 milyon. Kurun didin dike çi? Düdü. Biz düdü. Didin. Tamam. Ha düdü çekil. Biz düdü. Rast bir cevap de didin bitince ben de bir sürü de. Hesabê din dike. Erê wende. ورخویایه ماتماتیکا کوره و نباشه از باورم هون ناشین کورسا تایبت ورخویایه هون ناشین سیپوریجی امن بدل خود تشتک نهشت دلم خواست مبریاردم منشان دلم خواست مبریاردم منشان geçen من diçe kursa keman piyano avjeni bale eskrim و کدن diçe kursa sezmani İspanyoli Fransi u Japoni Wî mala min İngilîzî nizane. Kurê min xebat pir baş İngilîzî dizane. Ka bafe kurê min. What is the cathedral right just off you can see airport Canada? Many people want to learn a foreign language because 2-3. What is the way? The way is just Neyse kurê min. ورخویایه İngilizce kure ve jine başı şu an mali de İngilizce dağıfın ne havcı ez bijmerim بله دیامن راست بيجي دیامن تشتكي نه دلي قداشتي نه دلم داشتي من شاندي هر زمان يجي مهين كريه جبروي اسبر كيف قشتبم لدا يقصي تج من شان زماني مشي ما بتجي زماني خوشي بكنا جبرت زماني خو نزانم حواله ما حنكي خو مدكن مهبر يا رفايا ندا جبركو درنيا كيتشام خرانه بس هر هفته دشنم تراپيجي درونيا من
وکی باشه سدما کدوم دیچینی قرصه درونیا بچه خلاص بیه و وکی نجی جر جر نمونه بابا منون به هر دیچین جی سدما و ارپیچ که باندورا و دادم مینه جبر ویچی درونیا من خراد به خویایه که اون هر دو جی همو کاری خوا به پلان و به پروگرام دمشینن از ثانیه از هر تشتی به ثانیه بکارتینم بنرن من عمری خوا بریا کن ببین خودی زاروکک ما 24 هب جویندا پشتی بریار دایناوی ما گفت اوه کی جان خوشخانه وره دنیای دما کو دنیای وره هوای چاوا به امش بو زاروکک خانه کی چند متر کاره بگیرن جلو برگیم 5 سالی 10 سالی 15 سالی 20 سالی 30 سالی حتی جلو برگیم آماده جی ای بکانیه آماده نفسه کچامن وکی که هند بینن هر چیز به پلان و پروگرام دمشه بله دایی دیاره کو پلانه تجی خانه کر جبر وی کی جبو چکانی خو حیا نانچلی برکم مزل خودکم کل حالی من بنره نانچی چلی 15 سالی ال خودکم ببوره کچامن لی برنامه حتی 30 سالی وسایه ببوره دایی مامۆستا ئێمن ناکو کەچکا من ئاز دەبێژم مامۆستا بڕاستیجی کەچکا من پڕ ژیرە یعنی کەچکا من چ پێویستیوێ هەبن ئەو دەبێژە یەک ئەس دەها دەکرم وێ ڕۆژێ قاڵا میکرۆسکۆپێ کرد ئالۆ مەیاڵە گرت تامام ئەو باشە تامام ئەس ناجivînê dema وەرە مامۆستا شێخموس یا خواردن دەرەن کات خواردنێ بچین خواردن دەبژێت دبستانە بگر یا دبستانە وێ بگرن ما یا هەر تش پەران نەقارد ez ê peran bidim bigirim erê mamosta keçika min neku keçika min e bawer bike hê mîkroskop negotibû min got temam wê înşatê rawestînin min got vê derê em ê bikin laboratuar min hemû heqê wan karkeran ji da min ew dera kirin laboratuar min çend hev jî min kîmyager girtin heqê wanê salekê jî min dayê wê rojê dîsa aciz bûye dibêje bavo ez pêlîstokê ku dilîzin wisa ya malama da bi sedan bi dehan pêlîstokene ê zaroka dixwaze min got temam keça min to merax meke hema min çû fabrîqaya pêlîstoka vekir dîsa aciz bû wê roj ew zaroka tavî yani çi bixwaze ez texsîr nakim got bavo ez aciz bûme sewalan mesela sewal kûçik pisîk nizanim çûk nava malê de hene bi rastî jî min got temam keça min min çû hema çar erd donim min erd kir baxçeyê sewalan vê carê jî dîsa aciz bû got bavo nizanim ez heywanin ew ê dixwazim ew ê kuder ew ê Afriqayê min ew jî xwastirê siparîş pêwan e yani keçika min bawer bike hem jîre hem jî çi bixwaze ez texsîr nakim مامۆستا من بابی خۆرە بۆ ئەرێ من گۆ بابۆ ئەس دخوازم بۆ من حیوانا بیرە حیوانا بستنە ئەرێ چوو بۆ من باخچە ئاژەلا وەکیل لێ مامۆستا دەزانی چمە بوو دینازۆر تمە بوو مامۆستا ما باخچەیە بێ دینازۆر تمە مامۆستا پشتە بابی من چوو بوو من لابۆراتوار وەکیل لێ من گوتم بوو من هەمسترا بیرە هەمسترێ قەلەم چوو بوو من مشکی نورمال کردی بوو زواجی بیرم keça min ez zewacî bîrim ez jîrafaşî bixwastim min keça min wê rojê dîsa got nizanim hamburger min çû ciyê hamburgerê jî vekir Hallo Simrazi hamburger az bakçı. vê carê jî digîre dibêje nizanim pîza kême سپاس ez dixwazim hin pirsa jî niha zarokê me bipirsim belê xebat dixwarinê xwe tene serê xwe dikarî bixwe Ay, çima ez bikerîn çi tê mamoste stême bişkê destême bişkên bixwe de ez nahilim xebat karekî bixwe bike ez wextî ku ders dixebite ez xwarina wî dixim devê wî xwarina xwe dixim devê wî xwarina bavê wî dixim devê wî têr neke xwarinek din jî didimê tenê bila me jî wî bixebite biborin min xebat pirsî bira bersiv jî xebat bide xebat ewan ders dixebite nikare bersivê bide xebat xwarina xwe tene serê xwe dikarî bixwe Na karım. Vakti az desa xod xabitim o devimi jûsa vekirî dimîne û hew ez dinêrim wê ez têr bûme nizarim ez çawa têr bûme ez didimê aya wî jê tune bu bira aciz nebe spas xebat spas niha ez dixwazim pirsekî ji te bipirsim qet hevalên te hene hevalê wê çawa tune ne ya hevalê wê rojê dîsa got ez aciz bûme ji hevalê xwe min çû vêra ew vekir kiriş ew zarokên fabrîqe ê wan karkeran jî min gazî kir û min çû dîsa 5 donim erd sê qat min lûks kiriş vekir min got bila keçika min bixwaze بابو لا مامۆستا ئەرێ من گوت بابۆ
Aman ne gir az yabancı devlemen dikim. Spas. Ez xwazim pirsek ji nate bibirsim. Her tiştî te plan û program e. Geynî plan û program e. Yani te birçî bî, an ji tuvaleta te bê, plan da tune be. Tu çi dikî? Mamoste, dema ku plana min hebe divê ez plana xwe bijî bigirim. Program tune be ez nikarim bijîm. Ji ber wê yekê dema ku xwarina min were divê ez xwarina xwe bixwim. Lê dilê min neçe jî divê ez bixwim. Ez ê biçekî bixwim. Dema tuwaletê min were divê ez tuwaletê de bim. Tuwaletê min neyî jî divê ez tuwaletê de bim. Lê ez ê dema xwe li wir derbas bikim werim dersa xwe bişixulim. Dema ku ez dersa xwe dişixulim tuwaleta min te ez di xwe de dimîzim. Lê tehîn bibî. Ne wisa keçamın? Tehîn bibî. Belê. Niha dixwazim pirsek ji te bipirsim. Qet tiştekî dilê te de maye heye? Di dilê te de tiştek neman ne wisa keçamın? Bila ke cevab bersin dike. Nadayın. Tiştek dilimden nemaya. Biraz jî diyamın çok astı be. Mişi çok astı be diyamın kiriye. Tiştek jî dilimden nemaya. Wekî dinekayî jî min çi got be jî diyam dîsa jî weka min kiriye. Lê dayê xwezî te piçekî min hewqa neşandina kursa piçekî dema min hebûna. Ji ber ku dema min tune ye ez qet nikarim bi hevalê xwe min lîstikarim bilêzim. Xwezî te piçekî dem ji bira beştine dayê. Lê dîsa jî diyam min min fikire. Ji ber wî. Spas. Biborin. Ev ne pêşbirke û zarokên wê jî neketine pêşbirke. Dibistana me de wekî ku serî da min got, zarok biryara didin û gor xwesteka zaroka her tişta ava dibe. Ger hûn biryara qeyda zarokên xwe bikin, hûn ê biryara jî zarokên xwe re bêhîlin. Çawa yani. Hemû karê we û dibistana we bê plan û bê program e. Ez vî tiştî qebûl nakim. Ne wisa keçamın? Ez jî qebûl nakim. Hadi dayı em ji vir biçin. Planı programa we tune ye. Derdorê de hewîs tune ye. Odaya balet tune ye. Odaya müzik tune ye. Mamoste bibore niha tu dibêjî xebat bi xwe karê xwe bigire û bi xwe biryaran bigire. Belê. Ê xebat nikare. Xebat 10 saniye dikare. Nikare piçûkê ders dixebite ha? Ah. Yani mamosta naha biryaran ve zarok bidin yani tu dibêjî. Belê. Mamoste mekteba da ew kê dinozor. Ne ana xwezî ben biçim baba. Tamam Ev keçamın. der qet nel gorîmeye. Ne gorîmeye jî em diçin. Tabii keçamın em diçin. Haydi. Haydi em diçin. Tamam kaçamın vara. Ez ê vê derê jî bikim înşaat bikim içi yekin. Alo, kabak gotu mu çi bu?